Şanoya zimanê Kurdî dest pê kir. Dayê, çawa yî? Ez baş im, tu çawa yî keça min? Baş im dayê, rewşa te çawa ye? Rewşa min baş e. Dayê îro ez pir kêfxweş im. Çima? Ji ber ku mamosteya min got. Çi got? Navê te Nûra tê wateya ronahî. Ev çi keça min? Em bi vî zimanî bawer nakin. Lê dayê ev zimanê me ye. Em bi vî zimanê windakirî bawer nakin. Zimanê me ne windakirî ye, dagirkeran windakiriye me ji nû ve dît. Yanî zimanê windakirî ne. Na dayê, şervanên şoreşger nahêlin. Here odayê xwe dermekeve Nûra. Xwe bi hev re rûnistîbûn. Kî ji we zarokan hatine dibistana kurdî? Ez keça xwe dişînim. Çima dişînin dibistana kurdî wek lîstoka zarokan e? Çend roja din re ji we re wê kadeyê xwendina kurdî diçe Galistankê. Erê erê bi gotina te min bîst ku ciwanên şoreşger tên dibistana û şahiya çê dikin zaroka te bi xwe dikin. Ev vajî ye, nizanim keça min çe dibistana kurdî. Erê erê bi gotina te ye. Nûra biçe dibistanê. Dayê, bavo ez çime dibistanê. Biçe Nûra. Çima bavo? Ez nizanim tu biçî dibistana kurdî. Lê bavo ev zimanê me ye. Ev zimanê kurdî zimanekî be bawer e. Na bavo, zimanê me bawer e. Zimanê kurdî wê ji nû ve winda bibe. Na bavo, ev kedê me ye. Kedê 11,000 şehîd e, kedê serokê me ye. Yê ku 22 sal bûn di zindanê de ye. Zimanê me dagirkera winda kir lê me ji nû ve dît. Zimanê me hebûna me ispat dike bavo. Ricî were mala me û ez ê xwe re bişewitînim. Na bavo pirtûkê min tune. Here odaya xwe ez peyvê kurdî nebîsim. Roj baş. Roj baş, roj baş. Çawa ne? Baş. Rûnin. Spas. Kî nehatiye? Mamoste Nûra nehatiye. Çima? Ez ê îro biçim mala Nûra sedema Nûra fêm bikim. Tamam dibe. Dem baş derbas be. Ez hevalê Nûra me ji bo Nûra hatime. Tu ber hatî. Çend roj ne rûn Nûra nayê dibistanê çima? Em nahêlin keça me biçe dibistana kurdî. Sîrna Nûra odaya min. Dem baş. Dem baş çawa yî? Baş im tu çawa yî? Baş im dibistana me çawa ye? Baş e. Çima nayê dibistanê? Ji bo ku bavê min nehêle ez biçim dibistanê. Çima? Ji bo ku dibêje zimanê kurdî bê bawer e. Lê ez alîkariya te dixwazim. Çi ye? Bêhna me yê bide mamosteya me. Tamam. Roj baş. Roj baş, mamoste. Rûnin. Spas. Sîlan te selama nehatina Nûra fêm kir. Erê mamoste dibê bavê xwe neyê li wer dibistanê ev name ji mamoste be. Mamoste ez alîkariya te dixwazim bavê min neyle ez bi zimanê xwe bixwînim. Tamam Şîlan. Sedema nehatina Nûra fêm nakir. Çima tu nehêlî Nûra biçe dibistana kurdî? Ez nizanim keça min çe dibistana kurdî. Çima? Zimanê kurdî zimanekî be bawer e. Civaka me wiha fêm kirî lê ne wisa ye. Nûra keça min e çawa dixwazim ez ê bikim. Roj here hûn ê girîngiya zimanê kurdî bizanbin. Nûra were nan bixwe. Ez êdî nên naxwim. Çima? Ji bo ku hûn nahêlin ez biçim dibistanê heya hûn razî nebin ez nên naxwim. Bere wê biçî wê were bixwe. Bixwe. Min got ez nên naxwim. Çima? Heya hûn razî nebin neçim dibistanê ez nên naxwim. Keça min wisa neke. Na dayê heya hûn razî nebin ez kê wisa bixwe. Beşa bijîşkî. Rostîn dê me ji beşa endizyarî. Ciwan beşa beşa zimanê kurdî. Ev giştî zimanê kurdî derketî, got zimanê kurdî çek dernakeve. Dayê dayê. Keça min keça min çima keça min. Keça min çima wisa kir keça min. Keça min. Baba Nûra were were. Keça min. Keça min. Keça min, keça min. Çima wisa kir? Baba Nûra xebera bijîşk e. Dem baş bijîşk. Dem baş. Bijîşk keça me nexweşe kanî werî mala me. Dibe. Keça kî jî dibe? Me odaya derbas. Te xwe çawa kiriye? Ji bo ku malbata min nahêle ez biçim dibistanê. Demeke din dubare meke. Tamam. Bijî bijî em dikarin keça xwe bibînin. Erê keça weş bes ku nexweş e nên nexwarî. Tamam. Em dikarin. Erê Keça me çawa bûye? keça me ne ne baş e. E tamam dikarin keça xwe bibînin. Erê keça weş ber ku nên nexwarî nexweş e. Keça me te çima wisa kir? Ji bo ku hûn nahêlin ez biçim dibistanê. Careke ne dubare neke keça min. Na heya hûn razî nebin ez nên naxwim. Çima keça me wisa kir? Ji bo ku hûn nahêlin ez biçim dibistanê. Tu keça min delal û bixwe ez ê berem tu biçî dibistana kurdî serê bavê xwe bilind bikî. Soz bel min, soz bel min serê te bilind bikim bavo. Şano.